Piştî 90 roja ji biryara dirustkirina sê parzîngeha li bajarên Herêma Kurdistanê li ser kaxezê maye û nehatiye bicihînan. Di kivanê bizavên bi nav çaksaziyê 90 roja berî niha Nêçîrvan Barzanî, Serokê Hikûmetê îmza li ser pêşniyareka Wezareta Samanên Siruştî kiriye bo dirustkirina sê parzîngeha li Hewlêr û Silêmanî û Duhokê. Goran Azad Parlamentarê Kurdistanê Fraksiyona Êketiyê li berperê taybetê xwe li tora civakî ya Facebookê belav kiriye. Evro demê cêbecêkirina biryareka diya hikûmetê bo çaksaziyê temam bû nehate bi cih înan. Cêbecêkirina vê biryarê dê rêkê det bi dirustkirina sê parzîngeha ji layê kertê taybet bi vê jî qorxkarî netma û da dûmahiyê bi wê çendê înîtin ku sotemenî li derveyî herêmê bû nav herêmê bi tankerat hat heverkî da dirust bîtin bo daşkandina sotemenî. Ji bilî vê çendê bazarê parzîngehên neyasayî netma ku pitirî 250 parzîngeh in. Vê çendê jî bi destpêkek bo şefafiyetê nav dibet ji pêkguherîna gazoîlê. Goran Azad Parlamentarê Êketiyê demê borî da projekê çaksaziyê arasteyî berpirsên hikûmetê kir. Dilgiraniya xwe jî nîşa da ji wê çendê. Dibêjîtin li vê herêmê pêdiviye duaya bikey biryarek bo çaksaziyê derbiçît. Ev ca dua bikey bihête bi cih înan û paşan dua bikey bi dadperwerî bihête bi cih înan. Egerê duakirinê jî vegerand bû wê çendê. Lewra dibêjim dua û nabêjim bizavkirin çunke bizavên mafya û gendalkara zor pêstir û rêkxirawettirin ji bizavên çaksaziyê li hemî şengestên deselatê li vê herêmê. Cêbecênekirina vê biryarê hevdeme li gel berdewamiya qeyrana li Herêma Kurdistanê herçende berpirsên hikûmetê û Mesûd Barzanî jî di demê borî de projeyê çaksaziyê ragihand lê heta niha çi encameka çaksaziyê dernekeftiye û qeyran roj bi rojê zêdetir dibin.